Serokê Sûriyê Beşar El Esed îro yekemîn axaftina xwe li nava parlemana Sûriyê pêşkêş kir. Axaftina wê derdora saetekê dirêj kir. Behsa hinek prensîbên karên parlamenteran kir. Her wiha li ser hewldanên nêzîkkirina Sûriyê û Tirkiyê jî axifî. Beşar Esed got, Rûsya, Îran û Iraq hewl didin ku careke din pêwendiyê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de asayî bikin, normal bikin, ji bo pêkanîna lihevhatineke dualî dibêje, divê Tirkiye ji Sûriyê derkeve û êdî piştgiriya terorîstan neke. تقدم بها اکثر من طرف، روسیا، ایران. Gelek alî destpêşxerî kirine, Rûsya, Îran û Iraq. Yekemîn destpêşxerî beriya pênc sala bû. Hejmareke civîn li serastên cuda çêbûn, lê bi ser neketin. Ev yek tevî hewlên cidî yên wan welatên destpêşxer bûn. Her rojek ku derbas bû ne tenê Sûriye, Tirkiye jî ziyan dît. Em li gor berjewendî û prensîpên xwe nêzîkî wê mijarê dibin. Serwerî û yasayên navdewletî li gorî prensîpên hemû aliyan ku hewl didin pirsgirêkê çareser bikin. Ji bo vegerandina peywendiyan divê dawî li wan sedeman bî ku peywendî têk dan. Ev ne şert in, ev erk in. Di nava wan erkan de jî gelek tişt hene. Di nava wan de mafê me heye. Em ti carî dest ji mafê xwe bernadin. Rêkxistineke alîkariyê li kampa Heremekî, kampa bê ser û ber li parêzgeha Idlibê, melevangehên yanî mesbehên plastîk ji bo zarokên kampê amade dike. Bi alîkariya tîma xwe bexş zarok di nava wê mesbeha plastîkî de xwe li ber germaya havînê hênik dikin, ji germayê direvin yanî. Li nav 1633 kampên 33 1633 kampên parêzgeha Idlibê nêzîkî sê milyon koçber hene, di nava wan de milyonek û 500,000 zarok in. Kampeke bê ser û ber e li bakurê parêzgeha Idlibê ya bakurê rojavayê Sûriyê. Xwebexşên rêxistineke mirovî melevangehên plastîkî bo zarokên kampê amade dikin. Zarokên kampê bi dîtina van melevangehan şok bûne. Li bendê ne te jî av bibin da ku bikevin nav wan de. Bi alîkariya tîma xwebexş, zarok di nav melevangehên plastîkî de xwe ji ber germa havînê hênik dikin. Bi rastî ev cara yekem e ku ev kes tên vê derê. Ev cara yekem e zarokên me li kampê van melevangehan dibînin. Berê qet melevangeh nedîtibûn. Tenê teşt tije av dikirin û diketin nav teştê. Wallah ma bî'erfûhun wela ma şafûhun. Ma bî weled şaf mesbeh inne hîne helfillek yemîn. Bi Xwedê van zarokan di jiyana xwe de qet melevangeh li welatê xwe nedîtine. Ev zarok bêpar in. Tenê tîbûn, birçîbûn, toz, ax, germa roj û kampê dîtine. Tîma xwebexş bi rêya van melevangehên plastîkî ne tenê zarokan hênik dikin. Her wiha dixwazin zarok derd û êşên derbiderbûnê jî hinekî ji bîr bikin. هذا النشاط هو للتخفيف عن الأطفال في ظل الحرارة الموجودة. Ev çalakî ji bo sivikkirina tîna germê ye li ser zarokan. Em fikirîn seyrangeheke gerok ji zarokan re bînin kampê. Dibe ku zarok nezanîbin seyrangehek gerok çi ye. Lê dawî me ji wan re ev melevangehên plastîk anîn û tije av kirin. Piştre zarokan di nav avê de melevanî kirin. جهزناها وعبيناها مي واجت الاطفال لحتى تسبح. Li nav 1633 kampên parêzgeha Idlibê nêzîka sê milyon koçber ji 12 salan ve dinalînin. Di nav wan de zêdeyî milyonek û 500,000 zarok ji piraniya mafên xwe bêpar in. Nêzîka salekê jî dibe alîkariya Neteweyên Yekbûyî li ser koçberên kampan kêm bûne. Lolo Xan, Rûdaw.